Her gelin jiyana me bi xwezeyê ve girêdayî. Her deqeyek bi comerdiya siruştê dixemile. Em pê bihesin jî nehesin jî siruşt tim di nav rayên me de digere. Belê, em ê di vê bernameyê de behsa hûrguliyeke xwezayê ya di pêşgehên me de cih girtî bikin. Helbet ew hûrguliya ku tim li ber çavê me ye, lê em carinan hebûna wê ji bîr dikin, arû, ango xiyar e. Navê min Mehmet Şiq e. Eman ha di toprağa tarînû û dêşan de ye. Min li vê dirê erdî carek kiriye. Em jî dixwazin ki li vê dirê bi rastî îş imkanî jî însanê xwe herêmê li derxin. Me îsal xiyarê Qornîşotê Tirşiyê me 105 donim xiyar me çandiye. İja çandina xiyara bi rastî zehmet jî me berê di viyona di me diçan di meha Nîsanê dawiyê de me viyonê xwe me çatiyê xwe çê dikir me dixistin binî. Niha îsal hemû li herêmê jî me bi dendika çand dervê viyona me bi dendika çand di meha Gulanê a hefta yekemîn de dendik me xistin erdê. Li vê dirê îsal em bê hemû çiftçiyê me tedbîra xwe nestin di vê dirê de me îlaç nekir me qaybê me divir de gelek çêbû toxum de warê toxum de. Îjî artık ve hani em û fîrma em ê ka çawa bi hev re bidfehm kirin çünkü em bê normal 5 milyarî xwe para min toxum bû me 100 milyarî toxum anî du caro me ev erd çand. Me erdê xwe çand du caro me çand da der lê belê çapa wî yê me çapayê qedan du pê ve îja me car de jî emela anî ayreten ji bo berê lema em ayrî bidin wek kêlan bê Manîsa İzmîrê wan me lemê xwe xistin tev ew jî qedirê 20 roja me îşçi anî biyomiya me ew jî me çêkirê. Em bibêjin çapa wî me qedan me berî wî me saxlem kir û pê ve hat çinîna wî de. Xiyar ji germî hez dike. Li welatên avhewaya wan germ be şîn dibe. Lê germa zêde jî ji wê re nebaş e. Avhewayeke nerm dike ku xiyar zûtir bigihîjin û têr av bin. Ji ber ku çandiniya xiyaran hêsan e û zêde xwedî lê derketinê naxwaze, mirov bi hêsanî dikare li şaneşînên xwe jî biçîne. Ev yek derfetê dide bajariyan ku karibin li malên xwe yên bêbexçe, perçeyekî xwezayê bihewînin.
ما إيسال فيونا من چند ساله مثلا فيونا ما چند زاتن حفتا که دا در بن چاتیه دا تهوا دای روب روز زات خيار بيشن چه دبو إيسال ما قوم مبدندك آچان زات دندك عني ورا مها ما قوم مها غلاني دا حفتا كمين دا زات ما خسعدي دنيا گرم دبي لبلي إيسال حبكي بيشن شليها بو وجبر ويش ليشي آجال يعني بيشن أو حيوان كرمو كيزي بن عردي دا دبي دا zararek mezin da toxum vedere de em bejin sedî şêstî wî nedadar divêdire de ew ajala em bêjin giş xwarin zaten dana wî der heftakê de dide der bixwe herem ji hev hevkî cuda yê li vê dirê ji xêdî em bêjin kurm û kêzê bin erdê dixwe em divên têtî تیتی جی وقت ام بیشن زمان شنکای حبکی گچیک دو پیوه ایجا تیتیر رات کروی درده یعنی ام بیشن هرم ده براسی خیا چاندنا خیارا زحمت حتی تو یتشترمیش بک تبین بکلم دوی درده پر زحمت یعنی ام بیشن هرم ما بیاوی یعنی رو نو کم بیشن هلا متروپول وانا تیتی میتی دوی دری وانا دو پرسنتش کی ورت نیه لفقط خل جمع عرض کیمه بخوام متجار و چاندیم her çan o teti olduğu gibi giş radıkı naxuji datini ser o der. Yani de hafta kede dedi der zaten hafta dudada lazım tu ahi bedber lem yaxu çuçik tu ahi bedber hatta ne emdivin kavuk yani habki xomazın ki xo toparlamış diki. İca jote navi emdikin çapavi emdikin ilacavi em jibo mesela beşin او میشک نکوی نه سکناندن ام علاجاوی ام لیدخنی حتی لام ام بیشن تامی ده خود توپرلامیش دیگه تام ام بیشن دکوی کلیل کام دی بیشن هاد ودره ده ایجا artık gübre suni gübreyi ام بیشن وکاوی امینو اسید وکاوی کالسیوم اما zaten بیشن yani mesrafa xiyarajî ne wek ajebeşayî ne wek ambêjin ev tiştê din wekî sotayî mesrafa wan birastî jî pir derin. Çünkü tu lê nenere ew jî vêrmayî tune ew jî nadite. Yani bi xwe îsal ev sed û pêncî donin min çandî ev heta niha vayê îro sî pênc rojê me yê em jê difroşe me hîn deynê xwe me dernexisiye. Vêrim jî îsal tune yê. Wextê vêrim tune bijî yani îro normal hafte 5-8 donumi 5 ameli dişinin 4 ton mal derdim. Normalde gerek yani 10 ton mal rabana ka firmacı takip dikti ve acaba ev mal çavadı yani gerek hak ton bir yaşta ama ujile neri sal brasici hakki de hermede vakayet dengesizliği iyi. Tê texmînkirin ku arû ji Hindistana Bakur belav bûye li cîhanê. Di lêkolînên dîrokê de hin şopên çandiniya xiyaran herî pêşî li vî welatî tên dîtin. Em bêjin xebatkarê me yani işçê me birastî ne û işçiyê em bêjin xiyar berevkirin. Di vî warî de em bêjin çûnin metropola ormana dişoxînin di karê cuda dişoxînin feqet de karê xiyara nekirine. Karê xiyara berê her tiştî ji gübre û ilacê bêtir û avê feyda wî îşçîtiya wî ye. Wextê îşçîtiya wî xweşik rahêlê û dîne emrî wî zêde ye. Wextê bid berdesa emrî kêm dibe. Niha em zifir de birastî jî em zehmetiyê dikişînin çünkü ew îşçiyê em bêjin ji xiyara fehm dikin tunê û em mecbûr dimînin em hema rastgele em ku îşçî dikev dest me em dê bira xiyar erdê nemîne em çi dibî bira bibe em hiç olmasa em rakin. Yani zifir de rast rahmetî yani em bêjin
işçi ja xiyara ne der gel ki zararı da xiyara tu çok asi av u ilaca bir de iyi yani em bejin ve kahve işçi ki zane raku din menfaat nadi. Xiyar ne havînan ne jî zivistanan ji ser sifreya me kêm nabin. Havînan seleteyên me bê xiyar nabin. Heta carinan mirov xwarinî radije xiyarekê da ku ber dilê me bigire. Zivistanan jî di her şevên sar de wekî terşîn li ser sifreya me cî digire. Bi bêhna xwe ya xweş û tehma xwe ya hênik cihekê xwe yê ciyawaz çêkiriye di jiyana me de. İnha em zaten heremede İsal mügarişan var jebeş medişan xiyar bu. Xiyarê medgot sofralıqê xwarinê jî me diçan xwe îsal me neçan. Mesif turşî em bêjin me çan. Wextê av kêmasî da avê de hebe tu nikare em bêjin rihetiya bide dibi saeta. Xwe em li vê heremê de em heta sibê em saeta em dimînin şev em mecbûr ber avê dibînin. Em mutlaka yani şev du heb heta sibê em vê dirê em wek havê em bê nobetê em digirin borî di teqe mesafe dûr ya. Heta sibê mesela em mekî saet em bêjin me bîstanê xwe ewil de me sê saet de dest pê kirê me goş bo em bêjin vanê dinê tîne bi çünkü normal 220 donun li ber vê bîrê bû. Wextê me şev ro me zehmet nediye me av neda têrê nedike gere me henke erdê xwe me ber radana. Lê berê em şev ro hîn hala jî bîstan zate çû îjî ez karim wanî vêjim yani em veger vî milê dinê jî niha em vê tabê dibînin îro herema me jî diwarê em bêjin em dibê deştegewr toprağa 12-13 gundayî. Divê dirê tew tune 50,000 donum erd heye. Yani ji ber ev etî baxir hatina wê vê dirê bi rastî bandorê dişîn ser em bêjin hemû çiftçiyê me vê dirê di çi warî de em bêjin îro li vê dirê normalinde gerek filtre taxmış bikirina lê berê tu filtre taxmış kirin tuneyê. Çünkü firma bixwe a serokkomarê yani vê hanê tişkî em bêjin vekirî em bêjin divê nexweşiya korona dahil hemû şîrketê çûk qapat kirin dahil etî baxir bixwe şîrketa wî bû etî baxir natî qapat kirin heta na û nayê qapat kirin jî yani çi dibe birabibe em bêjin bi însanê me tê bi îşçî bi karkerê wê dirê tê ji wî re ew çîk tuneyî.
sedû donim jebeş miçandin birasî ew baran bariya ji wê baranê de nexweşîk mezin ket jebeşa me dusê ca jî mehendî ji me anî nav yani enê wanê jî ji me re ev tişta got got îsal ji salê pêşa me wê çêtir be yani em bêjin îro ji Rîze ji Artvinê ev atiqê getînî vê derê zaten wir mesela însanê me vê derê kesinlikle ev tiş qebûl nekirin lêbelê em bêjin bela herema me bêxwedî hat dîtin îro em bêjin ev jahr em dibêjin li ser herema me anka bi kar tîne yani 4 salê dinê ez bawerim hem erd hem bexçe yani îro rez heye di vê derê de bexçe wekî din hene wana hemû wê jêr zerarê bibîne yani ji niha de em dixwazin milletê me şar bibe tamam ewlî muxtarê me di vê derê de alîkarî da em bêjin evê fîrmê ji bo berjevendiyê xwe civak hat firotin yani vê hanê tişkî vekirî lê em dixwaze artık civakî şar bibe artık vê tiştî qebûl neke yani sibê zarokê me gişê hemû wê bi kanserêkê bi nexweşiyê giran keve yani hey em bêjin duwarê em bêjin arazî de em bêjin di bexçe de em bêjin di erdê de yani çiftçî zaten artık ji îro pê li deştegewrê tu nanê ge bixwe tu neyî çikî xwe em vira dimînin bi şev pir bêtir zorê dê dişuxulîne ji bîna tu nikare yani maske taxmiş ku ji derve te radikeve tu nikarin ji bîna derve rakevin tew hele em bêjin geba ku dere heta çinarê em dipirsin yani heta çinarê dahîl ev bîn dere yani 40 kilometrî em bêjin der û dorê xwe de yani evê jehrê yani der û dorê xwe dibarîn yani Li gel tehma wê ya xweş her wiha ji bo tenduristiyê jî xwedî taybetiyên balkêş e. Ji ber ku sewzeyeke têr bi av e nahêle mirov zêde tî bibe. Ji bo şewata mîdeyê û êşa reflûyê sivik dike. Ji bo normalbûna tansyon û kolesterolê baş e. Ji bo şewata ji tavikê derman e. Ji ber ku vîtamînên wê zêde ne ji êşa movikan re jî pir baş e. Her wiha di lîsteyên perhîzan de jî navê wê pir tê nivîsandin. Ji ber ku hem mirov têr digire û hem jî ava wê pir e ji bo zeîfbûnê tim pêşniyara pisporan e. Di heman demê de kaloriya wê jî pir kêm e. Niha em xiyara dibe emekê da ji İzmîrê tê vê derê distîne ev xiyar bi rastî dihere Ewropa. Li ser me disekine ji bo qalintiya mal nemîne ev çünkü Ewropa qalintî tê bimîne ev xiyara qebûl nakin. Ne wek em bêjin nameyê îro Tirkiyeyê de vê qalintiya qebûl bike têxin piyasê ji me re yanî em bêjin çika canî însana pir erzan e feqet li cem xelkê ew tişt ne were bihayê ji însanê xwe pir bêtir önemê didin însanê xwe yanî pir önemê nade berjevendiya özellikle em bêjin li ser însanê xwe disekinin feqet ême maalesef em vêya dibînî yanî îro ji me re ew tişta tuneyî salê çînê xwe kîla xiyara me bi yek û sedî em bêjin 200 me digot yani du numara yani numara yek emîn ne du emîn me bi yek û sedî da îsal daxistin yekê em bêjin tiştê îlaç û gübrê salê çînê hemû heta toxumî wî sedî sî sedî çel avêtî ser de feqet di fiyetê xiyara de şûn de sedî de şûn de avêtî gerî avêtî yani an halvê derê ber vê tava havînê em bêjin îşçîkê dişuxule ne 10 saeta em 65 milyona didinê tabi artır rêya wî çaviştiya wî zer mecar dere 8 milyonî lêberê ve bi rastî têra îşî jî nake lê ji dwarê din de jî em bêjî îja tiş me jîr tê namîne
Yani hanka divi varide mesela çetişi olarak emketini zor durumu yani birası meren zamere çabuk. Yani o tiro imkan derfet embe devlet ev kahve embeşin embeşin devlete sosyal gemde beşin euro mesela yani şu Türkiye'de bir keve birası embe hamu devlet. Tiro her hatta mesela en devlete çok euro embeşi ek ve Gürcistan'a dahil تشکی دکره به ده با آنتا به پیش با آنتا داده جواکا خود داده گلی خود دو وطنداشی خود لبلی یعنی ام به ناب ترکی گشتر و تشکی پیش با آنتا بین پازه با آنتا داده وطنداشی خود آنکات بیاوی ده مثلا ام زور durمیدن yani çiftçi ana ve durmuyor yani beşin euro tu cehci biçini tu genimci biçini tu garici biçini fiyat tüneyi yani te sadece bir şoğlu beşin sıfır elden sıfır bizore ve kahve tu işçi gibi yani mgoya euro 4-5 milyar para masraf و بیر و جیران آوی ما گش کی عیده خو ام دویجی هما ام نخسریا ما ایجا تدفش تعبا ما پیشش ما برد ایجا ام نخسریانا ما ایجا هما بیشن کی ما مصرفا خو ما قرتان مش بکرای نه کا ام دوی مرحله دن Carinan hin tişt berdestên mirovin, her çiqas pekêr were jî ber bi peydabûna wan hêsanin. Mirov li ser giringiya wan zêde nafikire. Xiyar. Feqîr an jî dewlemend hil nabijêre. Digije pêşgehên herkesî. Ji aliyê peydabûnê ve ne ji tu çînanê. Lê ji aliyê ked û westanê ve mixabin ew jî berdêlekê dixwaze. Keda xuza û mirovan, keda pîroz. Tu caran negihiştiye heqê xwe. Tim tê jî bîrkirin, tim keda wan ne li ber çav e. Me jî xwest li ser vê mînaka xiyarê cardin wê keda wan a hêja bi bîr bixin û we li nav ked û xwezayê bigerinin.